Hindî ku heyva Şabanê ye, heyva xandevanê Qur'anê ye. Lewa te emanet. Ew ê tozê ji ser wê Qur'anê rake vo ku çend heyveke te nexandî. Ewa ku te bi dîwarî vekirî û tu navekeyî. Ew Qur'ana ku çend heyvek çûy, carekê jî kelîmeka bi tenê te jê nexandî. Heta kengî tu dê di vê xefletê de bî? Heta kengî tu dê hecra kelamê Rebbil Alemînî keyî? Erê min wext nehat. Tu bizanî ka Xwedê Teala çi menhec û rêbaz bo te danaye. Erê min wext nehat tu bizanî ey xandevanê hêja û berêz û rewşenbîr tu bizanî çi di kelamê Xwedê Teala çi gotiye û çi di vê Quranê de heye. Xwe tê de şareza keyî û bixînî û emelî pê bikeyî. Erê madem tu xwe danî gelek cara kesekî rewşenbîr bo jî te pişta xwe kiriye kelamê Rebbil Alemînî. Tu dizanî çend menhecekî paqij e, çend bereket e bo mala te. Wekî Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem her pîteka tu bixînî ji Qur'ana pîroz bo te bi xêrekî ye. Û her wesa her xêrek jî def Rebbil Alemînî deh xêra ye. Û bi tenê bi gotina elîf lam mîm bo destî xêr têne nivîsîn. Lewa selefê ummetê de bêjin Şe'ban heyva xandevanê Qur'anê ye. Lewa tu dest pê bike. Eger xidma te ma bîte nîvero timam ke. Eger te timam kir bîtin xidmek anî dest pê bike. Eger te îhmalî kir bîtin evê salê de we'dê bide Xwedê Teala ya Rabbena ez bibime ehlê kelamê te û ez bibime ehlê Qur'anê. Hîn zanin dê Qur'an bo te çi ketin. Roja qiyametê dihêtin û dê şefaetê bo te ketin. Def Rabbil Alemînî. Dibêjî tê evî kesê henê bi sebebê min şevê ned nivist û rad bû ev Qur'ana henê ya pîroz xwend û ez dixwendim Qur'an dê bo te şefaetê ketin. Û bi sebebê vê Qur'anê Xwedê Teala dê ji te razî bîtin. Ew kesê ku nezanin Qur'ana pîroz bixînin bila qul huwallahu ehedê gelek cara dubare kin ayet kursî bila bi xwe bixînin. Qul eûzû bi rabbîn nas, feleq, qul huwallahu ehedê bila bi xwe bixînin. Rabbil Alemîn kerema gel hewekirî hîn çên evê jî bixînin. Lewa ev hinê jî bizna Rabbil Alemînî wextê ku tu dixînî Xwedê Teala dê xêreka mezin bo te nivîsîtin. Belê poblêbûnîn ve dil ji ber wan kesa têşîtin evê ku xwendineka Qur'ana can dizanin û belê ku pişta xwe kiriye Qur'anê. Roja qiyametê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem def Rabbil Alemînî dê dê şikayetê ket û dê bêjîtin ummeta min pişta xwe kir bo evê Qur'ana henê. Wî got ez tu çawa serê xwe beramber Rabbil Alemîn bilind kê? Wî got em çi bêjîne Xwedê Teala? Qur'aneka dirist û baş me dizanî bixînîn û me nexwend. Me nezanî Xwedê çi ji me divêtin. Rojekê ji roja tefsîra wê me nexwend. Û hemî roja li pêş çavê me bû me dît, dilê me negirt em kelamê Xwedê Teala bixînîn. Aha va henî şermizariye wallah. Aha va henî ye roja qiyametê ku mirov neşê serê xwe beramber Rabbil Alemînî bilind ketin. Îden derfeteke hatiye ber sîngê te û tu bi xwe bi derî ve bizane aha ev rûke ji dil û yeqîn tewbe bike bo vê sistiya te beramber kelamê Rabbil Alemînî hey û ev heyva heniya Şabanê bila bo te bîde derfet êdî heta sala kamil têtin bila te çend xidmekê di Qur'ana pîroz xwendin.